Ji dema ku Efrîn ketiye di destê çekdaran de bi dehan binpêkirin hatine encamdan û tevî ku Tirkiye radigihîne ku ew ê Efrînê radestî encûmenên xwecehî bike lê hîn binpêkirin berdewam in. Wekû nimûne gundê Derwîş yê bi ser navçeya Şiran ve ku derdora 120 malbatên Kurd lê diman, lê piştî ku Efrîn û gundewarên wê kete bin kontrola artêşa Tirkiye û çekdaran ve û ji ber encamdana binpêkirinan ji aliyê wan grûpan ve, xelkên gundê Derwîş neçar bûn ji gundê xwe derkevin û piştre tenê 40 malbat karîbûn vegerin ser mal û milkên xwe. Ji ber ku geleke mal hatin desteserkirin û bûn baragehên leşkerî ji grûpan ve. Malpera Rojava News binpêkirinên gundê Derwîş belge kiriye û binpêkirin ev in. Mala welatiyê bi navê Mihemed Elî Welo bû barageha grûpa En-Nexbê. Mala Bekir Silêman ji aliyê malbateke bi ser grûpa En-Nuxba ve hatiye desteserkirin. Ji bilî desteserkirina mal û milkên gundiyan hejmareke welatî jî bi tometên cûr bi cûr hatin binçavkirin. Ferhad Ehmed bin Zekeriya ku bi tometa hebûna şûnemayên mayînan li ser rûyê wî hate binçavkirin. Ehmed Azad bin Ebdilhenan her wiha Şêx Reşîd Dawûd bin Behrî bi tometa ku leşkeriya PYD ya neçarî kiribûn hatin binçavkirin. Her wiha Ehmed bin Ebdilhenan jî ji aliyê heman grûpê ve hate binçavkirin ew jî bi tometa birîndarbûna wî di şerê Efrînê de. Rohlat Elî bin Muherrem bi tometa tevlîbûna wî di nava hêza hate binçavkirin. Her wiha Mihemed Silêman bin Reşîd bi tometa leşkeriya PYD ya leşkerî hate girtin. Heman grûpê bi bahaneya nebûna belgeyên tomarkirina otombîlan, otombîla welatiyê bi navê Mihemed Mezlûm Nûrî desteser kir. Erê li gorî heman jêderê, ji bilî van binpêkirinan xelkên gundê Derwîş nikarîbûn berev zeviyê xwe ve biçin ta ku berhemên demsala simaqê biçînin, ji ber tirsa ku ji aliyê grûpên çekdar ve werin revandin yan jî zeviyên wan werin desteserkirin. Ne tenê gundê Derwîş rastî binpêkirinan tê, lê belê geleke gund û navçe li Efrînê rastî hemû cûrên binpêkirinan hatiye bi taybetî gundê Qermîtliq, Naza, Cobata û Snara û Qasim. Ji dema ku Efrîn ketiye bin kontrola artêşa Tirkiye û grûpên çekdar ve bi dehên tawanan derheqê welatiyên Efrînê hatine encamdan. Mîna kuştin, revandin, dizî, şewitandina zeviyan, desteserkirina mal û milkên welatiyan, her wiha rûxandina cihên olî û şûnewarî û tanha ew binpêkirin berdewam in.